Ê min xwest hebkê yanî zengîn jî bikim belkî bi sebeba ino ez tim hebû belkî yanî min xwest ez gelek îbdah têximê dê belkî min qulupî yanî nema ew wêne alîkariya min kir. Eva ya min hinek min Seîd Gabar jî girt uslûbê wê ya uslûbê wê û ji Adilê Apê Huznî jî rehmetî. Ew ji layê wî jî layê wî na em bêjin nayê Vîndar e. Vîndar Vîndar e. Min ji layê wî jî hebkî min lê guhdarî kir min dî çawa uslûbê çawa lê dixe. Tembûr wek ûdê bû teqrîben bes ez dibêjim tembûr bû wek ûdê bû. Nizam min dît çawa lê dixe. A kul hal bi vî rengî hat teqdîm kirin ji we re diyarî ji bo we û qebûl bikin ji min mala we hezar carî ava, hevaltî, mervantî, mafê we, heqê we we zêde ji we biqerim. Bi xêr û xweşî, emanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we, silav û rêz bi xatirê we.